Ew ka dereke TV de yanî deng û rengê Kurdan televizyona me bi îzna Xwedê di 16 Adarê de di qetlîama Yildunimiya Helebçê de salvegera Helebçê de bi îzna Xwedê dest bi weşana xwe dike. Salvegera Helebçe ji xwe re kir mîlad û xwest ku televizyona xwe em di vê tarîxê de vekin. Ji ber ew zulm û tehdeyê ku ji teref hikûmetê zeman û ana jî li gelê Kurd hatine kirinê û qetlîam li wan hatine kirinê û komkujî li wan bûne. Yek ji wan komkujiyê ku li Kurda hatine kirinê komkujiya Helebçe ye û a Helebçe jî ji bela ku zarok û pîrek bi jehrê hatin qetilkirin, bi kîmyasalê hatin qetilkirin, ew jiyana wî daha giran e derdikeve pêş. Yan na di wekî din de jî bi hezara gelê Kurd hatine kuştin, li nexasim li Iraqê bi operasyonê Enfalê Kurd hatine qetilkirin. Ji ber vî me xwest ku em bidin zanîn ku birîna me birîna Helebçe ye û qetlîamê li Kurda hatine kirinê ew birîn e û wê birînê hê baş neviye, em dixwazin wiya û mezlûmiyeta gelê Kurd û van qetlîama bi însana, bi dinyayê bidin zanîn. Me ji vir dest pê kir. Me ji salvegera Helebçê dest pê kir û em ê înşallah bi wî dewam bikin. Ana televizyona me deng û rengê Kurdan li ser YouTubeê ew ê weşana xwe dewam bike û di hedefa me de Xweda bêje herê di pêş de îdî kîngê îmkanê me çêbû em nizanin ku ev televizyon bi serê xwe li ser uyduyê televizyonekî bi temamî ji gelê Kurd re û deng û rengê wan derxe pêş û bi televizyontî weşana xwe dewam bike. Niyeta me de ew heye ki ka Xwedê Teala kîngê dike nesîb em ê înşallah ji bo viya tiştê ku bê ser milê me em ê bikin. Îca di naveroka televizyona me ku li ser YouTubeê em ê weşana wê bikin, di naveroka wê de ew ê çi heve? Yanî halê hazir di niyeta me de ku em çar perçê Kurdistanê jiyana însanê xwe, deng û rengê wan bi tevî çiya û gelî û jiyana wan a bi tevî jiyana wan a gunda û xweşikiya memleket û herêma xwe em derxin pêş. Di niyeta me de ev heye înşallah. Em ê daha bêtir li ser kulturê bisekinin, em ê daha bêtir li ser jiyanê bisekinin û em ê daha bêtir li ser zimanê Kurdî bisekinin ku zimanê Kurdî bi siqintiyekî di siqintiyekî mezin de ye, çima ku zimanê perwerdeyî nîne, yekîtî di navê de tune ye û di niyeta me de jî di Herêma Kurdistanê çar perçe belkî pênc perçe tevî Kurdistana Sor ku Qerebax jê re dibêjin yanî her herêmekî bi zimanê wî em derxin pêş. Yanî li kîjan Herêma Kurdistanê çi ziman li pêş be em bi wan zimana jî weşan bikin, heyata wan jî bi zimanê wan, bi fehmkirina wan gelê wê derê em derxin pêş û bira her Kurdê li her perçeyî heyat ji heyata xwe tiştekî ji di televizyona me de bibîne, mexseda me ew e û bi vê mexsedê em bi rê ketine înşallah em dibêjin Xwedê Teala ew ê bi me re yardim bike û em ê gelê xwe derxin pêş înşallah.